Belê mamoste Mistefa Oso cêgirê serokê koalîsyonê ji Almanyayê li gel min e. Mamoste dem baş. Dem baş. Belê mamoste destpêkê de yanî ev e demek dirêj li ser e diçê ji dema pijirandina navê we ji bo vê postê. Ji ber çi yanî ev dema dirêj xwar heta nûka hat pesendkirin? Belê, bi rastî yanî gerek civata borî di Adarê de gerek yanî Îtîlafê gerek hilbijartin elan kiriba, netîceya hilbijartinê gerek elan kiriba û gerek navê me bihata tesbîtkirin di 22 dê meha Adarê de a derbas bû civîna a Îtîlafê. Lê mixabin hinek ajendatê hinek kesê ji hinek kutelê hundirê Îtîlafê de hinek ajendatê siyasî hebûn ne wek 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 nerînê me yê siyasî bûn yanî ji ber werê xwestin vê hilbijartinê tatîl bikin û texîr bikin hetanî ev civata hanê lê ev civatanê ev civata hanê yanî ev destnîşankirina me tehsîl hasil bû. Piştî ew dema dirêj derbas bû. Yanî hin alî dixwestin vê postê ji behra encûmenê rakin? Belê, yanî hinek kes na dixwest texîr bikin. Nika yanî ew behra encûmanê bi wesîqakê nivîsandî heye di hundirê Îtîlafê de û cêgerê serokê Îtîlafê ji para Encûmena Niştimanî Kurdî wek nivîsandî yanî kes nikare vê parahanê bi xwe lê xwestin tatîl bikin hetanî demekê û fi'len jî mixabin Belê. ew Mamoste tatîla dikarê hanê ji min re bêjê bê kî ne kî ne ev alî? Yanî hinek hinekî efkarê wan ne bi bi doza Kurdî Sûrî re hineka yanî hinek kes di hundirê Îtîlafê de hebûn yanî di wî sîcayê han de Çima çima mamoste dixwestin? Doza Kurdî di hundirê Kurdistana Sûrî de yî. Ji ber çi? Ji ber çi? Nerînê me û ji ber nerînê siyasî ê me û ê wan ne wek hevdû bûn di gelek ciya de, di gelek îstihqaqatê di hundirê Îtîlafê de ê derbas bûn û civatêk derbas bûn, ew nerînê siyasî ê me û ê wan ne wek hevdû bûn. Cuda bûn ji hevdu ji ber vê yekê xwestin zererekê bigihînin Encûmena Niştimanî Kurdî û vê tatîla hanê çêkin hetanî vê dema hanê. Belê belê mamoste niha piştî got post vê postê te girt karê we plana we ya bê wê çi bê? Bi rastî yanî hûn zanin yanî plana me wek wesîqa a hatiye emzekirin bi bi Îtîlafê re em ê li ser wê wê wesîqa hanê bişixulin gimkaribin vê wesîqa hanê a di orta Îtîlafê û Encûmena Niştimanî Kurdî çêbû di 2014 de. Taliya 2014 de em ê bixwazin ew wesîqa hanê ew peymana hanê di orta her du Ciya demê tercüme bikin li ser erdê û tetbîq bikin, bixwazin tefeîl bikin dewra me dewra encûmanê di hundirê Îtîlafê de em ê bêtir bixwazin xurttir bikin û bêtir pêş dibidin û karibin doza Kurdî jî bigihînin mehafilê ê Belê. Çawa mamoste, çawa hûn ê bi vî karî rabin? Yanî va heta niha ji heta li ser posta te jî nakokî derketin û dijayetiya we kirin di hundirê koalîsyonê bi xwe de. Çawa kutla kurdî di koalîsyonê de wê karibê karê xwe ektîftir bikê ez bêjim? Bi rastî yanî kutla kurdî bi hewceyî bi hewceyî yek dest bişixule û karibe tehalûfatê xwe di hundirê koalîsyonê de bêtir xurt bike, karibe bêtir doza xwe bi şiklekî xweşik karib bigihîne bêtirî kesê di koalîsyonê de û bes yanî a bêtir giring ji me re wek kutla kurdî em li ser hevdu bin, em destek bin em ê karibin doza xwe bêtir bimeşînin û pêş dibixînin. Belê Mustefa Oso cegirê serokê koalîsyonê ji Almanyayê til gel me bûyî gelek spas.